Temaşevanên hêja endamê Konseya Rêveber ya KCK'ê Mustafa Karasu li ser pêvajoya civaka demokratîk û aştiyê diyar kiriye ku di navbera Kurd û Kurdan û dewleta Tirkiyeyê de qutbûnek çêbûye. Ji bo vê yekê yasayên entegrasyonê pêwîst in. Endamê Konseya Rêveber ya Koma Civakên Kurdistanê KCK'ê Mustafa Karasu îro ji bo bernameyeke taybet ya medyaya nêzîkî PKK'ê axivî. Karasu di derbarê biryara PKK ya vekişandina hêzê jî ji Tirkiyê û kar û barê Komîsyona Hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê de gotiye, Êdî dem ne dema axaftinê ye lê dem dema pratîkê ye. Karasu amaje bi yasayên entegrasyonê daye gotiye, Di navbera Kurdan û dewleta Turk de qutbûnek heye. Ew nikarin bibin yek. Kurd wê weke dewleta xwe nabînin. Ji ber ku nasnameya wan înkar dike, zimanê wan înkar dike, her tiştî înkar dike. Ji ber vê yekê yasayên ku Rêber Apo jê re dibêje, Entegrasyona demokratîk pêwîst in û ew yasayên ji holêrakirina vê qutbûnê ne. Kurd wê xwe weke parçeyekî vê dewletê bibînin. Ew ê bibînin ku dikarin bi nasname û çanda xwe bijîn. Divê Kurd jî weke civakekê, weke gelekî têkevin nava siyasetê, sîstemê, demokrasiyê, jiyana civakî, çandî û siyasî ya Tirkiyê. Divê neyên paşguhkirin. Karasu li ser kar û barê komîsyonê jî diyar kiriye ku komîsyonê hîna jî navê pirsgirêkê dananiye û ji ber vê yekê jî gav nehatine avêtin.